Sala 2014 bi fitwayeke merceê bilindê Şîeyan, grûpên Şîe, ev grûpên henê, ev milîşên henê li Iraqê bo jinavbirin û şerê DAIŞ'ê hatine damezrandin. Lê sal bi salê hejmûn û desthilata wan zêdetir e. Heta welê hatiye gelek caran hikûmet dikevîte jêrbarê daxwaz û xwastekên wan, biryarên wan. Êdî hikûmeta Iraqê, fermandarê giştiyê hêzên Iraqê, desthilat bê ser esman û erdê Iraqê nemaye. Ev grûpe ne biryarê didin heta lê ser hikûmetê. Li Bexdaya paytextê Iraqê her gerekek ya berpirsekî ye. Her serê gerekekê dikarin bêjin trombêlên serbazî û percanek daniye, taybet e bi wan. Li ser metirsiya van grûpan li ser dahatûya Iraqê, emn û asayîşa Iraqê û bi giştî li Herêma Kurdistanê jî ji hêjayê Mihemed Amir Dêrşewî şarezayê siyasî û mamostayê zanîngehê ji Dihokê dipirsim. Hêjayê Mihemed gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Desthilata erdî û a esmanî di destê hikûmeta Iraqê de nemaye. Grûpên mîlîşên labelayên kes nizanîtin bi biryara kê dixebitin destê wan de ye. Aya siberoja Iraqê di destê van grûpan ber bi kî ve ye? Îman xan Remezana xêr û xweşiyê bitin û dîratî ji belayê ya Rebbî bo te û bo guhdarên te û tîmê te yê kar hemiyê. Enê rastî ez hez dikim carê êk nîvrast vekirinekê bikim. Ew ca komentekê bidim û piştî hingê jî ekîd ez pirsiyara te ji bîr nakim. Îman xan mesela fetwa merceyetê bo damezrandina Heşdi Şe'bî wella bîlla tilla çi esas bû nîne. DAIŞ ser Iraqê de girt, demekê berê xwe da menteqêt Şîa jî. Melayêt Şîa, merceêt Şîa tiştek tebîî ye, bêjin xelkê herin berevaniyê ji welatê xwe bikin. Fetwa merceê Şîa bes eve ye. Eynen weko bi haletê me yê Kurdistanê di wextê xwe de cenabê Serok Barzanî wextê DAIŞ ser Kurdistanê de got, beravaniya xaka Kurdistanê kir erkê Hemî Kurdistaniya vêca ew ê mamosta bit, ew ê pêş xwe pêşmerge bit ya Heşdî Şe'bî jî ki wesa vî rengî biye ne ku me çi fetwayê merceiyetê nînin ku rabin hêzê çekdarê derveyî desthilata hikûmetê damezrînin. Ya dîtirê Îman Xan, mesela serweriya Iraqê yanî rastî em ê li dewletekê ji roja Îngilîza ev dewlet damezrandî heta nûke serweriya dewletê bo hikûmetê çi car xem nebîye ha. Yanî ma xwe ma ne ev dewleta hebî Iraq bîye çoyî sala 63 ji Tirka xwestî zabit îrtîbatê wan a înadî bo lêdana herêma Kurd bo lêdana şoreşa mezin a Kurda. Ma ne ev e bîne çoyîn cêşê Sûriyê înadîn li çiyayê Metînî û ha li vî çiyayê Zawa wê ez nûke dibînim xelkê xelkê me yan jî ki gotineka dîtirê Iraqî kuştin. Ma ne ev dewleta hebîye çûye ev rêkeftina Cezayirê îmza kirî evê dibêjinê Şetil Ereb e nizanim çi tişt e hemî yanî wate îkcar serweriya eva denî tu neşê bi çavê dewletbûnê berê xwe bidiyê û bêjî ev wela yeve kesekê serwerî lazim e ev Heşdi Şebiyê tenê ji nîka tên yan ev grûpê tenê çekdarê ji derveyî muesesatê Saziyet hikûmetê ew in serweriyê tê din. Bo wê jî yek Îman Xan eger tu ruxsetê bidî min ez hez dikim hesabekê li gel xwişka xwe bikim. Berê xwe bidê keko hikûmdarê li Iraqê kî ne Şîe ne. Ma ne weye me ferq û wekî bîya me du boçînê têndirê de nîne. Li Şîa çend ji sedê çend dengdanê Baştirîn hesab 18 sedê. Tu berê xwe nedî rêja dengdanê piçekê berzit bite bi xêra beşdariya baş a Kurda û beşdariya baş a Siniya li ser astê Iraqê li bajêrê Şîa 18 sedê ye, 15 sedê ye. Nîvekê ji wan a ku Iraqî ne, ne Heşd Şe'bî ne, dizanî ne ev grûpê wêlaî ne, bi xwe revîn. Bi her sebebekê hebit Sedr û babêjî Teyar Xwe vekêşa wate hakimêt Iraqê yêt heqîqî evê rewayetiya cemawerî hey nagehet baştirîn halet nagehet deh 12 sedê. Ji evan deh 12 sedê jî nîveka wana ne ew in evêt evêt fesaîl û heşd û grûp û çekdar. Wate wextê te mînit li wê dirê dumahiyê 5 sedê hukmê dewletekê bikin. Ev 5 sedê ya henê, ev esaîb û ev heşd û ewî dêt henê dêt xwe re bînin, bêjin serokwezîrî ku serkirdê giştiyê hêzêt leşker e, bêjinê evê henê wekû sikirtêrekê ye li def me, midîramek e li def me. Eva qes xez Elî ser tilfizyona got ha ez bêbextiya nakim. Evana Dê di xwe re bînin, bêjin serkirdê giştiyê hêzê çekdarî dibêjin dê rîna xwe re dê her du guhê te jî haşay camêrî. Bes fehlen we gotinê ha mala wî dan ber dirona. Baş e. Iraqeke ku mîlîş lê desthelatin, desthilata mîlîşan serûyî desthilata hikûmet û dewletê ye, siberoja wê ji yekgirtinê, ji emn û aramiyê çi ye? Îmanê, Îman Xanê, tu zanî çawa wextê em bêjîn dewlet çi tişt e, ez gelek cara vê axiftinê dubare dikim hem bo qutabiyê dixwam hem jî li ser dezgayê ragihandinê. Dewlet birîtiye destelata giştî eva dî jî ez zanim xak e, milet e, te zanî berjewendiya miştereke ewan hemiya bihêle wê dirê Fena mercê dewlet bînê ne. Bes mercê esasiyê dewletê ku ev e filan cih dewlet e, te destelateka giştî hebit, serweriya wê destelatê li ser hemî hêzên dîtirê, biryarêt wê ser hemî hêzên dîtirê bi rê ve biçin. Min nûkem nimûnek din ana ez ê bes behsa Şeyah Sudanî kim. Zanî ne ez behsa Adil Ebdulmehdî dikim. Di wextê xwe de ji van Heşdi Şehbiya daxwaz kir xwe ji hudûdê Erebistana Siûdî dîr bêxin, qebûl nekirin. Xelk bi sedal ser cada kuştin. Te zanî benî kurê di xelkê, cihêlê di xelkê xwîna wan a ser cada berda berda wê dirê ya Kazimî nûke min behsê kir ez ê bes behsa vî Şeyah Sudanî kim. Ev Şeyah Sudaniyê henê ku Eynî wextî de jî em ji bîr nekîn dubare bikin ve serkirdeyê giştî hêzê leşkerî ye. Ma ne we ye? Bernameyê xwe yê hikûmiyê hey. Ev bernameyê xwe yê hikûmî biriye perlemanî jî. Wate perlemanî jî vîca ne bes perlemanî ew layenên hikûmeta Iraqê damezrandîn. Hemî perlemanê Iraqê yanî bî mafî wekî dibêjin evêt opozîsyon, muareze û evêt serbixwe jî hemiya dengê xwe dayê. Dagê xwe da vî projeyê xwe yê hikûmî ev ê ji encamê sê rêkeftinên siyasî û digel layenê dîtirê, digel kurda, digel sunniya ev wekî dibêjin bînerê we cenabê te jî wê zanî bi her hal bernameyê hikûmî ji perlemanê Iraqê derket bi minhacê wezarî, menhacê hikûmî bi dengdanên ser dê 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 cêbecê kitin. Ev hêzên heyê çekdar nahêlin cêbecê bikin. Zanî ev e te rêkeftina Şingarê hey. Wextê em behsê rêkeftina Şingarê jî dikîn ew canibê Kurdî ekîd bo min û te muhîm e. Îman Xan bo guhdarê te muhîm e. Bes em wî canibê însanî ji bîr nekîn. Ev e xelkeke li ber ber befr û barana li ber ber kelê çadira ve divê vegerin ve welatê xwe, vegerin ve malê xwe, xwe û eyalê xwe sitare bikitin. Ev ev grûpê heyê çekdar xerîk in û xerîk bîn û nûke jî dê wekin. Dê li singê Reîs Wezerayî, Serkirdeyê Giştî yê Hêzê Çekdar dê rawestitin, dê li singê leşkerê Iraqê jî rawestitin. Ku ev rêkeftina henê cêbecê nebe. Çunke ev rêkeftina henê naguncite digel piştevanê di van grûpê henê yê çekdar. Baş e, hêjayê Dêrşewî dibêjin hîç hêzek li navxweya Iraqê, hîç îradeyek nîne li navxweya Iraqê bişîtin pêş ya bihêzbûna van grûpên henê bigrît eger hat û li ser astê navdewletî hevpeymaniyek çênebît bo cidî lawazkirin mumkin e tunekirina van hêzan. Aya îradeyek li ser astê navdewletî bo vê armancê heye? Enê zanî çawa îrada navdewletî min nevêt ez biçim tekehunata bêjim 2017 jî ki diviyan van çekdarê tenê destelata wan a sinûrdar bikin û û Kurda rol tê de hebit bes mala wan a ava ewêt ew kirîn ewa ewa kirîn ez ji babetî nederkevim bes wek bo bersiv bo pirsyara te belê Fişar ji hemî rexa ve li ser Iraqê wê hey ku ev grûpê heyê çekdar bi vî rengî nemînin. Ew jî ji ber çi Îman Xanê nîme mewzû bi Iraqê tinê ve girêdayî nîne. Bi êminahî û aştiya deverê ve girêdayî ye. Ne bes ez ê bi te nimûnê înim. Ne bes tenha aştî û êminahiya deverê, belko êminahî û aştiya cîhanî ve. Zanî, dewlet wextê neşê çekdarên xwe kontrol bikitin, dê tehdayiyê li dewletê dormandûr kin. Vêca çi tu DAIŞ werbigrî manê DAIŞ jî grûpeka çekdar a dest derveyî desthilata dewletê biye ma ne weye. Yan jî tu van fesaîlê tenê bigirî evê ku berî heyamekê hêrişî evê dîtirê kirîn, hêrişî xaka Urdunê kirîn. Hindek payga ênê wate ev grûpê heyê çekdar, ev çekê nekontrolkirî dibit mayê têkdana aştiya deverê, aştî û êminahiya deverê ji ber hindê jî dinya muhtem e. Vêca çi Ewropa bit, Çi Emrîka be, ev ê diguhêt wan li sîstemê siyasiyê cîhanî, nezma cîhanî ku babêjin wize bû cîhanê hebe da jiyan bi rêve biçit. We çi jî ev ê bi rengekê ji rengat Iraqê de. Vêca çi weko kompaniyê wan û şerîkê wan li Iraqê de kar bikin, evana qebûl nakin. Newêrin biçin dewletekê resmal, eva gotina berbelava ji kî zevê Karl Marxê dibêjin wê gotê resmal ceban e, tirsoker e. Neşê biçit welatekê hukmê xudanê çekî ser hukmê dewleta wî re, ser hukmê dewletê de bitin. Axiftinên cenabê hewa di demekî de ne roj bi rojê avakirina van grûpên hene yên ku Li jêr ecînda welatên derekî bû xêr masilheta Iraqê kar dikin. Zêdetirin ji 68 grûpa û behsa zêdetir ji 200 hezar çekdaran dihête kirin. Her çende hejmareke fermî diyar nîne û pişka şêr ji budceya giştiya Iraqê bi xwe dibin. Aya tu jî dizanî ku navber navber eve heyameke rawestiyayî ku hêrişî ser Herêma Kurdistanê dikin. Cenabê Serok Barzanî got ji sala 2020 û heta nûke 143 hêriş ji aliyê van grûpan û rastewxwe Îranê tenê bû ser Hewlêra paytext hatine encamdan. Aya di vê demê de bi taybetî bi serdana Serokwezîran bi Washington û behsê germê pêdana sîstemê bergêriya esmanî dê şêtin Kurdistanê biparêzît bi taybetî bi veguhastina erkê hêzên hevpeymanan ji navçeyên cuda yên Iraqê bo nav Herêma Kurdistanê? Îman Xan, Ez ê beşê dumahiyê pirsyara te ji ewilî ewî bersiv bidim. Berê xwe bidê. Di vê Iraqê de nûke saziyên aboriyên Herêma Kurdistanê dikevin bin derbê drona û mûşeka. Ma ne weye? Belê. Ne pêşmergeyî Ew ew çek heye bişêt berevaniyê ji saziyêt xwe yêt medenî û aborî bikitin, ne jî dewleta Iraqê dikarit. Ne bes tenha dewleta Iraqê nikarit. Esln ev çekê henê ji ev dronêt henê û moşekêt henê ji cihekê tên ku pêwîst e dewleta Iraqê kontrol li ser hebit. Ma ne weye dewleta Iraqê ew kontrol nîne. Hêzê babêjê navdewletiyê di şerê DAIŞ ser çi esasî hatine Iraqê Îman Xan qusêra me ev bikin tu xwedê kîs. Wê hatên Iraqê bo piştevaniya leşkerê Iraqê û piştevaniya pêşmergê Herêma Kurdistanê li beramberî terorê. Wate te nûke eynen wekî wextê DAIŞ te teroreke di Iraqê de hey ne pêşmergey ew çek heye şêt berevaniyê Hevlêrê û babêjên saziyên aborî û yêt medenî biket ne jî dewleta Iraqê şêt biket. Ez bawer nakim, zanî çawa Zayden ew xala berî nûke min gotî mesela Iraq bi tenê nîne ev hêzêt henê Iraq çendîn cara wê bî metirsî li ser aştî û êminahiya deverê hemiyê yanî çi di wextê Saddamî de bitin çi piştî wextê Saddamî de bit wextê Daiş bit çi wextê van hêzêt hêzêt berallayê ji dervey desthilata giştî. Mesela aya ev ev pirsyar ewa gelek giring e nav pirsyara te de Îman Xan eger mecal hebit ez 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 bi kurtî bêjim xwişka min. Zanî çawa gava dî. Belê, ser çavê xwe. Gava dî wextê min bo te gotî, min got eger tu bê hesabata bikî ev ê tenê îhtîmale 5 sedê ji rewayetiya cemawerî nebitin ya ku xelk dengê xwe bide tu wana mane we ye. Wate çawa ev ê tenê şên dewletekê kontrol bikin piştevaniya dewleteka dîtirê û da te bêjim jî peywendiyê Cumhuriya Îslamî gel Iraqê neşnîka ez dê bêjim ji dervey rêkê diplomasî ne. Ev e wezîrxariciyê Îranê yê berî nûke ewî wekî dibêjit bi wazih dîdarê xwe yê televîzyonî de got got ku Iraq bi nisbeta Îranê ser pasdara û mekteba rêberî ve ye. Zanî ya ya Ayetullah Xamenaî. Ne peywendiyên Iraq û Îranê ne bi rêka wezareta xaricî ne. Û ji ber hindê jî heqîqet ev ê tenê divên ew cihê destê wan a geh tê. Vêca niha destê wan a digehet piraniya Iraqê herêma Kurdistanê tê nebin. Divên ew cihê destê wan a bigehetê bikin meydanek bo çalakiyêt Îranê û bo hesabatêt Cumhuriya Îslamî. Belê. Hêjayê Dêrşewî ji ber kurtiya demê nikarim zêdetir axaftinên hewên zêrîn werbigirim. Hêjayê Mihemed Amir Dêrşewî şarezayê siyasî û mamostayê zanîngehê gelek spas mamostayê hêja.